Radyoya Dengê Germ, dengê tu yê hawatiye. Ji navenda nûçan a Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 6 Eylûnê 2024 îne li Brukselê saet 13 li Amedê 14 guhdarên hêja min nûçeyê nava rojê pêşkêş bikin lê pêşî çend ser nûçe. Malbatan ji bo hevdîtina li gel Rêber Apo her sê girtiyan serlêdan kirin. Saziyên Ewropa bersiv dan nameya 69 xelatgirên Nobelê. KCK'ê daxuyanî de got berpirsyarê esasî yê dagirkerî û komkujiyan PDK û Barzanî ye. Fermanderê yê Jaserê Nûjiyan Amed bi daxuyaniyekê bi bîr anî. Dewleta Tirk li Geliyê Diriyan a Geverê dest bi tevgera leşkerî kir. Bileyên ku derên hêja niha jî berfirehiya bultena me pêşî berê xwe bidin serlêdanên. Malbatan ji bo hevdîtina li gel Rêber Apo sê girtiyên li Îmraliyê serlêdan kirin. Birayê Rêber Apo Mehmet Ocalan û wasiyê wî Mazlûm Dînç ji bo bi Rêber Apo re hevdîtinê bikin serî li Serdozgerê Komarê ya Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Her wiha xwişka Omer Hayrî Konar, Emîne Konar, birayê Hamîlî Yildirim, Polat Yildirim, xwişka Veysî Aktaş, Melîhe Çetîn jî bi daxwaza hevdîtinê serî li Serdozgerî û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Belê saziyên Ewropayê bersiv dan nameyê 69 xelatgirê Nobelê. Pêngava cîhanî ya ji bo azadiyê Rêber Apo salekê xwe tijî dike. Her çendî pergala qirkirin û îşkencî ya Îmraliyê nehatibe şikandin jî hewldan û têkoşîna li dijî wê her diçe xurt û berfireh dibe. Herî dawî 69 xelatgirên xelata Nobelê bi daxwaza azadiyê Rêber Apo ji saziyên Ewropayê re name şandibûn. Dadgeha Mafên Mirovan ya Ewropa, Komîteya Wezîran a Yekîtiya Ewropa û Komîteya Pêşîgirtina li Îşkencê CPT bi rêya nameyên ji ji bo akademîsyen Katrin Westerheim re şandîn, bersiv dane xelatgirên Nobelê. Dadgeha Mafên Mirovan ya Ewropayê jî li ser navê serokê xwe Marko Bosnjak bersiv da û wiha got, Ew rewşa Îmraliyê dişopînin. Lê wekî din qala Avêtina gavên zerar nekir. Profesor Katrin Westerheim nameyekî din ji bo dadgehê rê kir û xwest Dadgeha Mafên Mirovan ya Ewropa, Komîteya Wezîran û CPT bixe nava tevgerê û heyetekê bişîne Îmraliyê. Westerheim di nameyê de bi berfirehî qala pergala qirkirin û şkenceyê kir û xwest dadgeh tavilê bi erka xwe re be. Li ser navê Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê jî Wezîrê Karê Derve yê Lîtvanyayê û Serokê Komîteyê Gabriel Landsbergis jî Bersiv da xelatgirên Nobelê. Wî jî bê gotina em ê gavekê biavêjin got, Em ê di meha Îlûnê de di civîna 1570 a mafê mirovan de mijarê nîqaş bikin. Katrin Westerheim nameyekî din ji bo Komîteya Wezîran re kir wiha got, Nameya we têrî bersiva rewşa heyî nake. Divê Komîteya Wezîran Heyeteke bişîne zindana Îmraliyê û lêkolînê bike. Em wiha difikirin ku Komîteya Wezîran dikare di vî warî de zextê li Tirkiyê bike. Wekî din CPT'yê bi navê serokê xwe Alan Michel bersiv da nameya 69 xelatgirên Nobelê û weke her carê got, Em rewşê dişopînin. Belê dewleta Tirk li Geliyê Diryan ê Geverê dest bi êrîşa leşkerî kir. Çavkaniyên herêmî ragihandin, ku dewleta Tirk ya dagirker li gundên Şişemzîn, Suryan û Xurekana Seyîda yên herêma Geliyê Diryan ên Geverê û li bejahiya van gundan operasyon daye destpêkirin. Operasyona ku em behsê dikin jî helbet tevgera leşkerî ye. Heman çavkanê got ku artêşa Tirk a dagirker deşta Mêrg, Gelî û bejahiya her sê gundan dorpêç kiriye û li hin cihên herêmê jî noqteyên kontrolê danîne. Niştecihan gotin li zozanên Astenga Reş, Meydanok, Kaniya Barkirî, Çilkaniya û Mêranava yên navbera gundên Şişemzîn û Xurekanê tevgera balafirên bêmirov û helîkopteran heye. Belê KCK dibêje berpirsyarê esasî yê dagirkerî û komkujiyan pdk û Barzanî ye. Hevserokatiya Konserê Bira Koma Civakên Kurdistan, KCK, têkildarî êrîşên dewleta Tirk a dagirker ên li ser Başûrê Kurdistanê daxuyaniyek da wiha got, Di encama êrîşên dewleta Tirk a mêtînger û qirker de li Başûrê Kurdistanê gelek sivîl, mirovên welatparêz şehîd bûn, gelek jî birîndar bûn. KCK êrîşên namerdanên dewleta Tirk û helwesta desthilatdarî Iraqê jî şermezar kir û wiha got, Têkilî û peymanên bi desthilatdarî Iraqê ya dewleta Tirk re bingeha van komkujiyan e. Em carekê din hişyarî didin hêzên peywendîdar û bang li wan dikin ku ji têkiliyên metirsîdar û xelet ên bi dewleta Tirk re vegerin. Armanca dewleta Tirk dagirkirin û qirkirina li Kurdistanê ye. Divê were zanîn, ji êrîşên niha û pê ve bêne kirin wê bi qasî dewleta Tirk desthilatdarê Iraqê jî berpirsyar were dîtin. Armanca desthilatdariya AKP-MHP a faşîst, neo-osmanî û dagirker ew e, gelan tune bike. Ji bo vê jî gelan li dijî hev bikar tîne ango dide qirkirin. Ev polîtîka beriya her tiştî gefê li Iraqê û Yekîtiya Iraqê dixwe. Lewma herî zêde Divê Iraq vê rastiyê bibîne. KCK got, Berpirsyarê esasî yê komkujî û dagirkeriyê li Başûrê Kurdistanê pdk û Barzanî ye. Pdk û Barzanî di oxira rant û berjewendiyên xwe de bûne hevkarê qirkirina Kurdan û ji bo Kurdistanê bûne gefa herî mezin. Barzanî ji bo helwesta xwe ya hevkarî û xiyanetê binixumîne, vê yekê rewa bike. Dewleta Iraqê neçar hişt ku têkiliyekî bi vî rengî dane. Divê her kes vê metirsînê bibîne û li hemberî vê metirsiyê jî helwestekî xurt nîşan bide. Divê siyaset, hêzên welatparêz û rewşenbîrên Kurd bi vê berpirsyarî tevbigerin û pêşengiyê ji vê yekê re bikin. Divê gelê me jî li dijî van êrîşan bêdeng nemîne. Li dijî komkujiyan û xeta xiyanetê ya hevkaran helwesta xwe bi xurtî nîşan bide, yekîtiya xwe xurt bike û têkoşîna azadiyê bilind bike. Belê Fermandariya Biryargeha Navendî yê Jaserê Fermandara Gerîla Nûjiyan Amed bi bîr anî. Fermandariya Biryargeha Navendî yê Jaserê bi daxuyaniyekê ragihand ku yek ji fermandarên wan Nûjiyan Amed 2023 şehîd bûye wiha got, Milîtana Paşkê hevala me Nûjiyan Amed 23 Tîrmeha 2023 Li Herêmên Parastinê yên Medya di êrîşa dewleta Tirk a dagirker de şehîd bû. Fermandariya Biryargeha Navendê ya Jaserê di serî de malbata hêja ya Şehîd Nûjiyan ji tavaya welatparêzên Kurd û malbatên şehîdan re sersaxî xwest û wiha got, Em soz didin ku bibin şopdarên xeyal û armancê hevala xwe Nûjiyan û wan bixin pratîkê. Nasnameya şehîd jî wiha ye. Saliha Ay Akbıyık bi nasnav Nûjiyan Amed li Amedê ji dayik bûye. 23 Tîrmeha 2023 an li Herêmên Parastina Medyê şehîd bûye. Belê em berê xwe bidin kurtejiyana Nûjiyan Amed ku sih salan bê navber li çiya û deştên Kurdistanê gerîlatî kir. Şehîd Nûjiyan sala 1993 dibe gerîlayekî Azadiya Kurdistanê heta şehadeta xwe weke fermanderekî gerîla û milîtanekî paşkê kar û xebatên xwe yên şoreşgerî dike. Navê min Saliha Aqbî, gundê Kibêşê girêdayî Çinar, navçeya Çinar, Amed. Ji dayik bûme. 1970 li gundê Qubêşê yê navçeya Amedê Çinarê ji dayik dibe. Ji ber malbat, ji ber rewşa aborî derbasên herêma Bismil dibin. Wek kunya malbatê derbasî fermiyeta dewletê welê derbas dibe. Ji ber pirsgirêkên aborî sala 1984 an malbata wê careke din koç dike û li navçeya Mêrsînê Tarsûsê bi cih dibe. Di metrepolên Tirkan de bi taybet ev dora şeş heft sal bû em li wan herêma ji bo wê mijara aborî kurê bera potbirî ya Kurd pê pariya nanê xwe ketibûn ser esasa aborî debara xwe. Ew salên 1989 û notî têkoşîna azadiya Kurdistanê nas dike. Bi taybet merhelên serhildana ku li bajara Êdî vebûnekî teqînek hatibû çêkirin di milê civakî de. Pkk êdî di warê civakî de nasnameyek xwe girtibû di pêvajoya serhildana de naskirinek me bo taybet ji bo xeta azadiyê çêbû. Ji malbat û derdora wê gelek kes dibin gerîla û şehîdên wan di têkoşîna azadiyê de çêdibin. Ji bo şehadeta Wedat Aydin herêma Amedê evana bandorekî pir cidî li ser malbatê da ava kirin. Ew jî her û her di nav lêgerînekê de ye. Li rasta nakokiyên di nava jiyanê de tê. Salên notî êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser gelê Kurd zêde ne. Li dijî van êrîşan bi hêrseke mezin radibe û dema sal dibe 1993 biryara xwe dide. Tevlêbûna min salên 1993 meha deh tevlêbûna min çêbû. Beşdariya xwe ya li nav refên gerîla weke ji nû ve ji dayikbûnê pênase dike. Bi taybetî di warê têkoşîna azadiya jinê de xwe xurt dike. Li gelek qadên şoreşê, herêmên cuda yên Kurdistanê gerîlatiyê dike. Dibe fermandareke xurt a gerîla. Li çar aliyên Kurdistanê perwerdekirina heval û gelê xwe weke wezîfeyeke sereke datîne pêşiya xwe. Bi taybetî di qada civakî de kar û xebateke serketî dike, kedeke mezin dide. Herî zêde me lê kar kir herêma Başûr bû. Ji bo mezinkirina şoreşa Rojava perwerdeyê dide bi sedan ciwanan ji bo li dijî DAIŞ'ê şer bikin hazir dike. Li aliyekî perwerdeya leşkerî, li aliyekî jî pergala netewa demokratîk bi perwerdekirina sedan kesî bi rêxistin dike. Dîrokê de pêşengtiya di vê dergûşiya mirovahî de vî miletê hani pêşengtî kir. Çi zîhnî dibe, çi em bêjin jiyanî dibe, çi di warê parastin dibe vî miletî çi pêşengtî kir. Dîsa dîrok xwe ji nû ve zindî bike. Rêber Apo ev ya wek projeya netewa demokratîk da pêşiya me. Ew li her deverê milîtaneke pêşeng a PAJK'ê û fermandareke Yejastarê ye. Fermandariya Biryargeha Navendî ya Yejastarê dibêje, Hevala me Nûjiyan li gelek qadan xebatên stratejîk kirin. Li ku derê pêwîstiya pêşengî û xebatê heba, ev yek ji xwe re kire wezîfe û çû wan qadan. Dixwest biçe qadên şer li wan giran e. Heta şehadeta xwe jî bi zanebûn û tecrûbeya xwe xebat û têkoşîneke bênavber kir. Hevala me Nûjiyan bû sembola fedaîtî û hevrêtiyê û fermandareke mînak a Apoyî. Tevgera me bê çawa pêngavên mezin li ser bîrayîna şehîdan ragihandin, careke din em jî radigihînin ku em ê bi şehîdên xwe re serketinên mezin bi dest bixin. Û li ser vî ruhê hanê bi hezaran bi navê Nûcana, bi navê Delalan, bi navê Esmera, bi navê Şervanan, bi navên Qasiman em karibin li wan bi mîrasa wan em karibin dîsa di şexsên ciwanê dîtir de zindî bikin û em vê şopa hanê kûrtir bikin. Esasê hanê em bi vê bîr û bawerî hanê îda xwe hê xurttir dikirin û em bi vê baweriyê ne ku em ê heta ku ciyê ku tarîbûn hebe em ê li ser esasê ronahî li wê derê ava bikin, em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Li derane li her cengê Amedê Nûma Amed û jiyane Amedê Bi terane li her cengê. Belê Rojnewsê jî têkildarî hevkariya qirêj ya pdk û Mesûd Barzanî dosyeyekî weşand. Beriya çend rojan Serokê Partiya Hizbulkontra ku weke Hudapar tê binavkirin, Zekeriye Yapıcıoğlu li Mesîf Mesîf Selahattin ango Pîrmamê ya Hewlêrê ji aliyê Serokê PDK'ê Mesûd Barzanî ve bi dilgermî hate pêşwazîkirin. Rojne di dosya xwe de balê dikişîne ser rola Hizbulkontra ya li Bakurê Kurdistanê Bi salên notî çawa bi hezaran Kurdên welatparêz qetil kirine. Di dosyeyê de qala hovîtiya çeteyên Hizbulkontra û rêbazên wê yên kuştina Kurdan jî tê kirin. Wekî din qala kesên Hizbulkontra li dijî gelê Kurd û Tevgera Azadiyê bi rêxistin kirine û profîla wan jî tê parvekirin û tê gotin ku dema dewleta Tirk karê xwe bi van çeteyan qediya ew sala 2000 de tasfiyê kirine. Rojnews bi bîr dixe ku tevî ku vê kujeriya xwe li dijî gelê Kurd pdk ev kujer bi awayekî fermî vexwendiye Hewlêrê. Tevî bîrxist ku Mesûd Barzanî di serdanên xwe yên li gel li Tirkiyeyê de bi serok û rêveberên Partiya Hizbulkontra li navenda MÎT'ê hevdînî kiriye. Rojnews di dosya xwe de herî dawî jî vê dibêje. Piştî ev qas rastî û zelaliyê, Hevkarî û pêşwaziya Mesûd Barzanî a ji dagirker û celadên gelê Kurd re vê pirsê tîna bîra mirov. Çima tevî kuştina 17,000 Kurdên bêguneh ji aliyê Hudapar ango Hizbulkontra ve û dewleta Kur ve, Serokê PDK'ê Mesûd Barzanî dîsa jî xalîçiya sûr ji wan re vedike li Hewlêrê li mala xwe bi germî pêşwaziya wan dike. Bi Înîsiyatîfa Rojnamevanên Kurdistanê Rojin têkildarê êrîşa dewleta Tirk a 23 Tebaxê daxuyanî da. Di daxuyaniyê de jî êrîşa li Seyid Sadiq a Silêmanê li dijî rojnamevan Gulistan Tara û Hêro Bahadîn hate şermezarkirin. Em berê xwe bidine bêka duh çi hate gotin û naveroka daxuyanî çawa bû. Ji ber giştî û çapemeniyê re. Di roja me ya îro de ku ji ber zêdebûna polîtîkayên şer pêwistiya civakan ji her demê zêdetir bi serwextî û wergirtina nûçeyan heye, zextên rejîmên totalîter ên li ser rojnamevanan zêde dibin. Di rastiyê de dewleta Tirkiye yek ji wan dewletan e ku zextê li rojnamevanan dike, Wan digire û nahêle ku karê xwe bikin, sûcekî nû li sûcên xwe zêde kir. 23 Tebaxê dewleta Tirk li navçeya Silêmaniyê li Seyîd Sadiqê wesayîteke rojnamevanên Kurd bi balefirên xwe yên bê mirov û bi çek hedef girt. Rojnamevan Gulistan Tara û Hêrû Bahattîn ên di wesayîta şîrketa Çetir Produksiyonê de şehîd bûn. Di êrişê de rojnamevan Rêbîn Bekir jî di nav de Şeş kes birîndar bûn. Ev êriş piştî mutabakata hevkariya leşkerî, ewlekarî û dij terorê ku di 15 Tebaxê de ji aliyê hikûmeta Iraqê û dewleta Tirk ve hatibû îmzekirin pêk hat. Herwiha ji derveyê mutabakata heyî ev êrişa li ser xaka Iraqê rasterast hikûmeta Iraqê girê dide. Piştî êrişê ti daxuyaniyeke cidî ji aliyê hikûmeta Iraqê ve nehat dayîn û li hemberî berpirsên vê êriş û reşkujiyê ku berpirsên wê eşkere ne, ti gav nehat avêtin. Eger hikûmeta Iraqê li hemberî êrişan ti gavan neavêje, wê ev bibe îspata hevkariya dewleta Tirk, PDK û Iraqê. Ji ber wê jî bendewariya rojnamevanan û bi qasî wan jî bendewariya gelê Kurd û gelê Iraqê ev e, hikûmeta Iraqê gaveke berbiçav bavêje. Li gorî daneyên IFJ di sala 2023 de li cîhanê 120 rojnamevan û xebatkarên çapemeniyê hatine qetilkirin. Di encama van polîtîkayan de Îranê di 23 Tîrmehê de cezayê darvekirinê li rojnamevana Kurd Pêşxan Ezîzî birî. Di kîjan devera cîhanê rojnamevanek hatibe qetilkirin, diyar e ku hewl tê dayîn rastiyan veşêrin. Rojnamevan Gulistan Tara û Hêrû Bahattîn jî ji ber eşkerekirina tifaqên qirêj û sûcên ku bi bazara li ser Kurdan li herêmê pêk tên, hatin hedefgirtin û qetilkirin. Polîtîkayên şer û berfirehkirina dagirkeriya dewleta Tirk li Başûrê Kurdistanê dibe sedema qetilkirina sivîlan, valekirina gundan, şewitandina daristanan û krîza aborî. Hedefkirina rojnamevanên jin ên ku vê rastiyê dişopînin, Veşartina vî sûcî ye. Weke Rojin û Însiyatîfa Rojnamevanên Kurd em diyar dikin ku rojnamevanên ji bo ragihandina rastî û heqîqetê hemû talûkeyan didin ber çavê xwe, hemû gefên li ser jiyana xwe didin ber çav, kes nikare serî bi wan bide tewandin. Em bang li çapemeniya navneteweyî û rêkxistinên mafê mirovan dikin ku li hemberî her êrişeke li dijî rojnamevanan bi berpirsyariyên xwe rabin. Em bang li hikûmeta Iraqê û saziyên navneteweyî dikin, divê ewlekariya jiyana rojnamevanan, şert û mercên wan ên ji bo îcrakirina karê xwe bên dabînkirin. Divê mafê civakê yê wergirtina agahiyan bê parastin. Faîlên qetilkirina rojnamevanan bên cezakirin. Komeleya Rojnamevanên Jinên Kurdistanê û Însiyatîfa Rojnamevanên Kurdistanê. Belê helbet rojnamevanan carekî din gotin em ê bêdeng nemînin û her rastiyê bibêjin. Komek li ser navê Rojin û xebatkarên çapemeniya azad xwestin bi sefereta Iraqê re hevdîtinê bikin û dosya têkildarî kuştina rojnamevanan radest bikin. Hate zanîn ku seferetê hevdîtin qebûl nekiriye û endamên Rojinê re jî rûneniştiye. Koma çûn hevdîtinê daxuyanî dan û nerazîbûna xwe nîşan dan. Nehêlin rastî di tariyê de bimînin. Em ê nehêlin kujerên hevalên me rehet bikin. Em ê heta dawiyê li pey ronîkirina vê rastiyê bin ji bo Gulistan, ji bo Hêro û ji bo her kesê ku di vê rêkê de weke îro, weke duh di van êrişan de tê kuştin, vê têkoşîna me berdewam bike. Weke ragihandina azad em ê vê xebatê bê navber bidomînin heta em digihin serkeftinê, heta em digihin encamê û bila hikûmeta Bexdayê, hikûmeta Iraqê, hevkarên Tirkiyê PDK û hêzên din hemû bizanin ragihandina Kurd ya azad li hemberî êrişan serî natewîne. Em bi vê wesîleyê careke din dibêjin rastî di tariyê de namînin ji ber ku hevalên me ji ber vê yekê hatin qetilkirin. Em nahêlin rastî di tariyê de bimînin. Em ê li ser şopa Gulistanê bin, li ser şopa Hêro bin heta dawiyê. Erdogan katil, Erdogan katil, Erdogan katil. Belê dewleta Tirk di sê rojan de heft kes qetil kirin, bêdengî jî dewam dike. Êrîşên dewleta Tirk a dagirkerin bi hevkariya Iraq û PDK'ê dewam dikin. Ev êrîş jî gihane wê astê ku dewleta Tirk bi erêkirina Iraq û hevkariya PDK'ê dest bi şehîdkirina zarok, jin û sivîlan kiriye. Dewleta Tirk di sisê Îlûnê de li gundê Mêrge Hewş ya li Zozanên Sinînê topbaran kir, welatiyê bi navê welatiya bi navê Bedî Kemal Muhemed şehîd bû. Çarê Îlûnê jî dewleta Tirk li ser rêya Xelekan Kanî Wetmanê wê sêtek bombe kir, welatiyê bi navê Muzefer Hesên Xidir û du kurên wî Muhemed û Mubîn şehîd bûn. Duh jî pêncê Îlûnê dewleta Tirk li gundê Hermele yê bajaroka Çiwarte wesêtêk sivîlan bombe kir, yek jê zarok sê kes şehîd bûn. Ajansa Rojnewsê ragihand dewleta Tirk ji serê salê ve 23 sivîl şehîd kirine, bi kêmanê jî 12 kes birîndar bûne. KCK'ê duh jî bang li desthilatdarîya Iraqê kir ku lihevkirina li gel Erdogan ku tê watê lihevkirina li gel DAIŞ'ê rawestîne wiha got, Ev yek teqez berovajî berjewendên gel û dewleta Iraqê ye. Demildest betalkirina peymana bi Dewleta Tirk re wê di çarçoveya berjewendiyên hikûmeta Iraqê de be û wê zirar û talûkeyên di siberojê de derxîne holê berteref bike. Bilên berê xwe bidin Efrînê, li Efrînê çar kes hatin revandin, rêxistina mafê mirovan got, Mît û çeteyên dewleta Tirk ên bi navê Ewlekariya Siyasî li gundê Dêrbelot ê ser bi navçeya Cindirêsî Efrînê roja çarşemê bi ser malan de girtin. Di serdegirtina malê de Ehmed Muhemed Nur Hebeş ê 47 salî, Mustafa Tahar Ebdê 45 salî û Umer Ehmed Henanê 25 salî bi zorê revandin û birin cihekî nayê zanîn. Wekî din hate ragihandin palîsên leşkerî yên dewleta Tirk li qadên dagirkerî weke amûrê sûcê hatiye avakirin li gundê Semala yê navçeya Racoyê Racoyê jî Selah Ehmedê 50 salî revandiye û aqûbeta wî nayê zanîn. Çavkanên herêmê ragihandin ku 5 Eylûlê Mîta Tirk û koma çete bi navê El Şerqiyê li gundê Meka Jêrîn a Efrînê sê kes revandibûn. Dewleta Tirk li Efrînê ku 2018 dagir kiriye rejîma terorê ava kiriye. Li gorî navenda tomarkirina binpêkirinan a Tîrmehê bi kêmanî 28 kes, meha Gulanê sih kes û Hezîranê jî 40 kes bi kêmanî hatine revandin. Li gorî Rêxistina Mafê Mirovan ya Sûrî navbera 2018 heta Nîsana 2024 de bi kêmanî 10322 kes hatine revandin, 463 kes 63 kes jî hatine qetilkirin. Belê têkildarî vê hovîtiya li Başûr Kurdistanê diqewime gelek peyam hene. Kongreya Netewî ya Kurdistanê KNK têkildarî êrîş û dewleta Tirk ên li ser sînorên herêma Silêmanî daxuyanî da. KNK ji malbatên şehîdan re sersaxî xwest wiha got, Em êrîşên dewleta Tirk ku hevkar û nokeran bi tundî şermezar dikin. Em weke KNK li hemberî rijandina xwîna welatiyên xwe bêdeng nabin. Bang li hêz, aliyên siyasî, raya giştî û gelên Kurdistan û Iraqê dikin ku li dijî terora dewleta Tirk helwestekî cidî nîşan bidin. Fraksiyona YNK'ê ya li Parlamena Iraqê jî derbarê mijarê de peyamek weşand. YNK'ê got, Bêdengiya hikûmeta Iraq û herêmê tê wateya rewakirina van êrîşan. Em weke Fraksiyona YNK'ê ya Parlamena Iraqê êrîşên hovane bi tundî şermezar dikin. Bang li hikûmeta Iraq û herêmê dikin li hemberî van êrîşan bêdengiya xwe bişkînin û helwestekî cidî nîşan bidin. Berdevkê Komeleya Dadgeriya Kurdistanê Muhemed Hekîm ji qetilkirina sivîlan bi tundî şermezar kir wiha got, Dewleta Tirk sivîlan qetil dike, gundan vale dike, mal û milkên gundiyan bombe û wêran dike. Mixabin hikûmeta herêmê û Iraqê jî li vê rewşê temaşe dike. Em weke Komeleya Dadgeriya Kurdistanê vê bêdengî û destdirêjiyên dewleta Tirk bi tundî şermezar dikin. Di peyama Tevgera Helwesta Niştîmanî de jî wiha tê gotin, Tu hencet ji bo van sûc û hedefgirtina welatiyên sivîl tune û nayê qebûlkirin. Tevgerê bang li hikûmeta Iraq û Herêma Kurdistanê kir li dijî êrîşan helwestên şênber nîşan bidin. Ji civaka navnetewî jî hate xwestin sînorek ji vê binpêkirinên dewleta Tirk re dane. Belê hewldana edalet ya li dijî tecrîdê jî dibêje em Tirkiyê vedixwînin edaletê. Hewldana edalet ya li dijî tecrîdê ji aliyê gelek hiqûqnas û aktîvîstan ve li dijî binpêkirina mafan li dijî Rêber Apo girtiyên siyasî hatiye avakirin. Hewldana edaletê li Amedê Navenda Çanda Dîcle bi tevlîbûna gelek hiqûqnas, dayikên aştiyê, dem Partî û parlamenteran daxuyanî da. Di destpêkê de parlamenter û Serokê Baskê Hiqûqê yê dem Partî Ozturk Turkdogan axivî û got, 44 meh in agahî ji Rêber Apo nayê girtin û di raporên CPT yên ji sala 2020 an û heta 2023 an ji desthilatdarê Iraqê hate xwestin ku demildest desthilatdarê Tirkiyê hate xwestin ku demildest teşiya îşkenceyê li Îmralê bi dawî bike. Kiryarên li dijî xala siyemîn a Peymana Mafê Mirovan a Ewropayê ne. Ozturk Turkdogan got, Konseya Ewropa dosê derbarê tecrîdê de Kiriye rojava xwe ji ber ku Tirkiye pêşniyaz û daxwazên wan neanîne cih wê di meha Îlûnê de car din bikeve rojava bêxe rojava xwe û binirxîne. Dewlet û desthilatdarê Tirkiyê serlêdanên parêzeran bi bahaneyê cezayên dîsîplînê red dike. Ev bahane nayê qebûlkirin tecrîda li Îmralê dibe sedema astengiya li pêşiya çareseriya pirsa Kurd. Ozturk Turkdogan herî dawî jî got, Rejîma yek mirovî ya li Tirkiyê veguherî rejîmekî otorîter neçareseriya pirsa Kurd jî bi tecrîdê didomîne. Em hemû Kesî vedixwînin ku li dijî tecrîda giran berteka xwe nîşan bidin. Em Tirkiye û desthilatdariyê wê jî vedixwînin edaletê. Em berê xwe bidin Hesekê. Li Hesekê nexweşxaneya Şehîd Tekîn Guyî hate vekirin. Rêveberiya Giştî ya Tenduristiya Hêzên Ewlekarî Hundirûn a Herêma Bakur Rojhilatê Sûrî Nexweşxaneya Şehîd Tekîn û Klînîkên Şehîd Qehreman li taxa Xwewêran a Hesekê vekirin. Her du navend dê xizmetên bijîşkî û tenduristiyê ji endamên Hêzên Ewlekariyê Hundirîn re pêşkêş bikin. Di nexweşxaneyê de beşên tava X-ray, panorama, teqîgeh, klînîkên dil, tûşbî ango gilanda nexweşên hundirîn lezgîn çavdêriyê di diran û çavdêriya giran û ameliyatan heye. Di merasîma vekirinê de Hevserokatiya Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûrî, Nûnerê Meclisa Rûspîyan a Hesekê Heyva Sura Kurd, Serokatiya Desteya Tenduristiya Herêma Cizîrê û Meclisa Malbatê Şehîdan beşdar bûn. Hevseroka Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweser Evîn Siwêd spasiya karker û alîkarên avakirina nexweşxaneyê kir wiha got, Nexweşxaneya Şehîd Tekîn û klînîkên Şehîd Qehreman rastiyê vê şoreşê nîşan didin. Ji ber ku em aliyekî parastinê dikin li aliyê din jî ava dikin. Lîwayê Hêzên Ewlekarê Hundirîn Elî Hesen jî wiha got, Ev nexweşxane ji bo me xewnek bû. Me gelek ked ji bo avakirina vê nexweşxaneyê da. Şandeyên beşdar jî avakirina nexweşxaneyê li Rêveberiya Giştiya Tenduristiyê ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn pîroz kir. Paşê jî malbatê Şehîd Qehreman deriyê nexweşxaneyê vekir û beşdar li nav jî geriyan. Belê li Bakur Rojhilatê Sûriyê 900,000 zarokan dest bi perwerdeyê zimanê zikmakî kirin. Li Bakur Rojhilatê Sûriyê yek Eylûnê sala xwendinê 2024-25 an dest pê kir. Li herêmê li 4100 dibistanan 900,000 xwendekar bi zimanê dayika xwe dest bi perwerdeyê kirin. Mufredata perwerdeyê jî bi fikra Neteweyê Demokratîk ya Rêber Apo hatiye amadekirin. Hevseroka Komîteya Perwerde û Fêrkirinê ya Bakur Rojhilatê Sûrî Semîre Hec Elî diyar kir ku armanca pergala perwerdeyê avakirina civakek azad, ehlaqî û polîtîk e. Semîre Hec Elî got, Her kes heta pola sisiyan bi zimanê xwe yê zikmakî perwerde dibe. Di pola çara de jî ji bilî zimanê dayikê bi zimanê cîranên xwe yên cuda jî perwerdê dibînin. Di pola çar danzan de jî Li gorî beşa ku hildibijêre dikare zanîngehê jî bidomîne û bi zimanê îngilîzî fêr bibe. Semîra Hec Elî bal kişand ser bajar û navçeyên ji aliyê dewleta Tirk ve hatine dagirkirin wiha got, Perwerde yek bi zimanê tirkî tê kirin û armanca asîmîlasyon û guhartina demografiya wan bajar û navçeyan e. Mufredata Tirkiyê li Tirkiyê jî nijadperest e. Belê berê xwe bidin Çînê, li Çînê bagera super ku tê binavkirin, Di encamê de zêdeyî 400,000 kes hatin veguhestin. Meteorolojiya Çînê ragihand ku bagera mezin a bi navê Yagî roja Înê piştî nîvro li Hainan ku navendekî turîzmê ye û eleta cîran Guangdongê rabû û her du herêm her du herêm kire dûje. Wezareta Çavkanên Avê jî ragihand ku ji bo li her du eyaletan xisar û ziyanên mezin çênebin tedbîrên rewşa lezgîn girtine. Ajansa Nûçeyan a Çînê jî. Got tê payîn ku Yagî ji sala 2014 û vir ve bagera herî xurt be û wê li peravên başûrê Çînê bibe sedema lehiyên mezin. Li gorî daneyên NASA'yê jî bagera Yagî bi bayê xwe yê bi 240 kîlometrî saetê di asta bahozekî ji kategoriya çaran de ye. Bo borsaya Yokangê ji bo roja înê hate betalkirin, dibistan hatin girtin û rêbiwarî jî rêbiwarên girseyî jî hatin kêmkirin. Belem hatin dawê bultena xwe bi xatirê we dem baş.